Her rojê avahî Erşîfa Niştîmanî pir dibît ji gerîda da binirine belgenamê destpêkirina serxwebûna Amerîka û hikûmeta wê. Wekû belgenamê di ragihandina serxwebûnê û destûrê welatî û mafê hevwelatiyan. Belê Erşîfa Niştîmanî ne bi tenê berpirsyar e beramberî belgenama azadiyê, belê beramberî hemî rekordê dîrokî di resmî di hikûmetê her nebît ewayê sala 1934ê demê erşîf hatiye danan li dû gotina karmendê erşîfê Michael Cordes. Pênasîn ji layê dîroknasava û karbidestên hikûmetê û xelkên dî hatiye kirin. Ku dîroka welatî ya hinda dibit tomarkirin ewên ji layê ajansa ve hatî parastin wan bi xwe yê peyda kirî. Bi agir û avê û kirdarên diyên siruştî bi rastî belgehên keltûriyê welatê me hinda bûye. Belê ne hemî belgenamê di hikûmetê hatine parastin, ev tenê nêzîkî yek heta sê li sedê di ber dest in li erşîfê. Ew jî belgenamê dîrokî ne wekû Peymana Bakura Atlasî ku NATO hatiye damezrandin, navbera 9 heta 10 milyar belgename li erşîfê hene, belê hemî li ser kaxeza nîne. Me hemû rengê tomarkirinê me yê teyn, me filîmên sînemayê teyn û nexşeyê teyn û me vîdyoyê teyn û me tomarkinê elektronî û dîjîtalê teyn, her wesa hejmareka zor a belgehên kaxezî yê teyn. Hindek ji babetê helgirtî ku nûke berçav kirine li cihekê taybetî bo rêzgirtina 75 saliya Jennifer Johnson li Erşîfa Niştîmaniya Amerîkî ne. Saleka baş e bo Erşîva Niştîmanî û me divêt bi danana nîşangeheka taybet şahiya vê rojê bikeyn. Di pêş de biryar bû hindek kelûpel bêne nîşadan ku bara pitir ê ji ber mezinatiya wan nehatibûne nîşadan. Her wekû nexşeka 4 metrê ya şerê Gettysburg li Pennsylvania ku gerîde dêşin di ser re biçin an jî ew germava bû Serok William Howard Taft. Serok Taft hemî serokê me zexmtir û bixwevetir bû ku giraniya wî 320 pound bû û gelek jî kelûpelê wî her bûyî bi tenê hatibûne çêkirin. Me telegrafek heye ku tê de daxwaza germavekê hatibû kirin û dibêjit wekû birkeka avê bit. Her wesa pêlavekî li wêrê ye ku ya yarîvanê basketbalê yê navdar Shaquille O'Neal bû ku wî dabû Serok George W. Bushî. Belê her wesa hindek babetê pitir seyr tê de hene ku serhatî û hizrê mezin li dîroka Amerîka diyar dikin wekû roja D-Day, dagîrkirina Normandî ku bûye berahî bû serkeftina hevalbenda di şerê duwê cîhanî de. Vêca gelek tişt tê de hene ku dibine cihê ecêbgirtina gerîda li muzexana niştîmanî belê ya li hemiyan girîngtir hêşta ragihandina serxwebûnê ye. Raportek bû ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka li Washington.